Denge gel, Denge Kurdistaniye. Şinavendanuçyan Radyo Denge gelden başgodarın heja 23 Nisan 2025 çarşamba Brüksel saat ne lamedede. Hemen uçan serisi ve peşkeş bikendem de mazadi arebe rapoya. Roja hevditina Dem Parti Vezir Adaleti diyar bu şandeya Dem Parti ve 24 Nisan'da Ango Sibe bu Vezir Adaleti Yılmaz Tunç hevditine bike. Dem Parti eş gerekir ku şandeya Dem Parti Arikale Seruke Koma Meclise ya Dem Parti Gülistan Kılıç Koçyiğit Sezai temelli u berdevki komisyona mafim Ruvan Öztürk Türk Doğan pekti. Lider bari saate hevditine de agahi nahat edayım. Şandı HDK Dem Parti UDPP li başvuru Kurdistan'ya. Şandı HDK Dem Parti UDPP tekilleri Peyamaset Salih Arebe rapo legal siyasetmedar Rewşen bir uçalı ikvalin hevlere civiyan. Piş reji şandı legal parlamenterin jinin leherema Kurdistan'ı reciviyan. Dicivina da balk şandın ser de cihanina Peyamaset Sal u azadiya fiziki arebe rapo. Berin hacı şandı li Süleymani begelek aliyan re civiya bu. Nöbet Azadiye Ali Mahmure Droja 643 minde devam dike Nöbet Azadiye Ali Varki Penaberan Aşehit Rustem Cudi Mahmur Duji Bukoma 126 ya endamen çepemeniye azat nöbet devam dikir devir hate girtin. Di merasima devir girtine de Rojnavavan Jiyan Piran Axivi Roja Rojnavavaniya Kurd Piroskir Ugud em azadiya reber apu duxwazin û bi vê armancê çalakya nöbetê hatiye dest pêkirin. Xelkê Maxmûrû bi kelecaneke mezin tevlî çalakiyê dibe. Di vê serdema çareseriyê de dibe ku hin hevdîtin hatibin kirin. Lê heta îro yek gav bi tenê jî nehatiye avêtin. Têcî jî dewam dike. Di vê çalakiyên me li ser esasê azadiya fîzîkî ya rêbera xwe be. Piran herî dawî ev tişgotin. Serkeftira vê pêvajoyê bi azadiya fîzîkî ya rêbera xwe vegirê daye. Divê rêbera xwe azad bibe. Ji bo vê jî divê gelê Kurd têkoşîna xwe bi rêxistiriyeke mezin bidomîne. Tedaviye endamê şandê İmraliye ya Dem Partiye sırı süreye önder Ali Beşa giran droja heftemîn de didome. Direwşa wî de ti guhertin nîne û stabîle endamê şandê İmraliye ya Dem Partiye Pervin Buldan û malbata önder jî di nav de gelek endamên Partiye dû jî li nexweşxaneyê bûn. Serdanên nexweşxaneyê jî bêhna berdewam dike. Serokê Baroya İstanbulê İbrahim Kabaoğlu û endamên Nijneya Rêveberiya Baroyê serdana nexweşxaneyê kirin. Her wa parlamenterê berê SHP û CHP wezîrên berê dayikên Şemiyê siyasetvan Celal Doğan, rojnameger Nevzat Çiçek û gelek kesên din duh çûn serdana nexweşxaneyê. Pervin Buldan berdevka Dem Partiye Ayşe Güldan û endamên Partiye mêvan pêşwazî kirin. Piştî serdanê Serokê Baroya İstanbulê İbrahim Kaboğlu derbarê rewşa önder de axaftinê Kurd kir û wiha got. Bi zimanê doktoran rewşa stabîl berdewam dike. Doktor vê rewşê erênî dibîne. Em bihêvîne ku ev hêviya hemû Tirkiyeyê. Sırı süreye her tim li ber xwe da. Li ber xwe dide û wê li ber xwe bide. Em ê ti carî hêviya xwe wenda nekin. Hevserokatiya Konsere ve Bera KCK jiber vefata Serok Devleti Vatikanê Papa Francis peyameke sersaxiye wişan. KCK got em bi xemgîniyeke mezin pê hesiyan ku lîderê ruhanî yê cîhana Katolik û Serokdewletê Vatikanê Papa Francis vefat kiriye. Di daxuyanê de û hatiye gotin. Vefata Papa Francis ji bo mirovaniyê wendahiyeke mezin e. Wî ne tenê li Vatikanê li gelek deverên cuda mohra xwedanî bine reformên girîng. Di serê de Kurdistan û Rûşata navîn serdana gelek deverên cudayên cîhanê kir. Ji bo pêşvebirina têkiliya navbera ol û gelan xebatên hêja da meşandin.
Li ser vê bingehê bi navê mirovaniyê bi roleke hevgirtinê rabû. Ev her tim bi rûkeniya xwe bi şoreşa merhametê bû dengê aştî, hezkirin û dilovaniyê. Papa Francis bi bindestan û mağduran re bû û girîngî dida jin û ciwanan. Keçekê bi bîr dixe ku Papa Francis di dema cejna Paskalyê de wefat kir da wî vê peyamê dide. Ev xwedî qîmet û wateke hin manevî û ruhanî ye. Ji ber wefatê wî em sersaxiyê cîhana Katolîk hemû Xristiyanên li cîhanê dewleta Watîkanê re dixwazin. Em sersaxiyê dixwazin ji bo hemû kesên peyama wî ya başî û mirovaniyê li cîhanê belav dikin. Şimal Cam got ji tendurustiyê bavê xwe bi fikarim. Girtiyê nexweşê giran Mehmet Emin Cam ji bo dermankirinê birin nexweşxanê û dîsa birin girtîgehê. Keça Mehmet Emin Şimal Cam derbarê nexweşiya giran ya bavê xwe de axivî got, bijîşkan nedixwez bavê min bişînin girtîgehê. Lê leşkeran serê sibehê berî bijîşk biçin kontrolê bavê min birin girtîgehê. Cam diyar kir ku ew weke malbat li bendê bûn ku bavê wê ji nexweşxaneyê berdin û wiha dewam kir. Li emberî ku du damarên dilê bavê min girtîne, bijîşkan jî digotin em ê bi damaran we damaran vekin. Lê leşkeran ew birin girtîgehê. Me tirsiya jiyana bavê min dewam dike. Şimal Cam wiha bidawî dike. Ji ber girtiya nexweş Özge Özbek du hat berdan em gelekî kêfxweş bûn. Em bihêvîne ku bavê min jî were berdan. Em ê dîsa serlêdanê bikin û raporên nexweşxanê jî pêşkêş bikin. Em hêvî dikin ku vê carê bersivekê erênî were dayîn. Di qezaya Wanê de 6 kes jiyana xwe ji dest da li navçeya Wan payîzava minîbûsa rêviyan a kamyonet li hev ketin. Di encama qazayê de 6 kesan jiyana xwe ji destan 8 kes jî birgîranî birîndar bûn. Çavkanên herêmî dest şankirin ku qeza li Gozeldere li ser riya navbera Payîzava û Erbaqê de çêbûye. Birîndar rakirin nexweşxanê. Li Hindistanê êrişa çekdarî pêkat 20 turistan jiyana xwe ji destan. Li herêma Cumû Keşmîrê ya Hindistanê gulê li turistan hate barandin. Di encamê de 20 kes hatin kuştin, 10 kes jî birîndar bûn. Çavkanên herêmî jî destşankirin ku li herêma Pahalgamê piraniya şêniyên wê Mislimanin û du sê çekdaran turistên herêmê gulebaran kirine. Raydarın polîsan ji ragihandin ku herîkên 20 kes hatine kuştin, 10 kes jî bi giranî birîndar bûne û gotin birîndar rakirine nexweşxanê û rewşa du kesan girane. Ajansên cîhanê jî ragihandin ku heta natî kesî berpirsyariya êrişê negirtiye ser xwe. Serokvezîrê Hindistanê Narendra Modi jî li ser hesaba xwe ya X'ê êriş şermezar kir û got êrişa li herêma Pahalgam a Camû Keşmîrê hatiye kirin êrişek terorê ye û bi tundî şermezar dikim. Ji kesê ku xizmên xwe wenda kirine re sersaxiyê dixwazim, ji birîndara re jî şîfayê xêrê dixwazim. Netewên Yekbûyî got li Xezayê xelaya bi qasdî û xirab heye. Serokê Ajansa Penaberan a Filîstînê ya Netewên Yekbûyî Philips Lazarin rewşa li Xezayê weke xelaya bi qasdî û xirab penase kir. Dîyar kir ku İsraîl 50 rojin li ser Xezayê ew rewş dimeşîne. Philips Lazarin li ser hesaba xwe ya medya dijîtal got Xeza bûye cihê bêhêviyê. Birçîbûn her ku diçe belav dibe û xirabtir dibe. Ev birçîbûneke bi qesdî ye. Serokê Ajansa Penaberan xemgîniya xwe ya li ser cezakirina komî ya xelkê Xezayê jî anî ziman û got birîndar nexweş û kal ji pêdiviyên bijîşkî û lênihêrînê bêpar dimînin. Alîkariyên mirovî dikin mijara bazarê û weke çekeke şer tê bikaranîn. Berê godan ji me çend serî sibê pêşkêşkirin ana xatira we demiş.